Civata me niha civateke yanî normal e, civatek îtiyadî ye, civata lijnê merkezî ye. Tê de hemû tişt wê behs bin, bi taybetî rewşa siyasî, edaa partiya me, edaa Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Em ê hinkî di warê rêxistinî de tiştna bêjin. Em ê mihawele kin yanî wek proje, proja me çi ye di va roja îro de bi rastî yanî Sûriya jî û bi taybetî Rojavayê Kurdistan yan Kurdistanê Sûriya di rewşek nazik re derbas dibe, munqelebatin dibin, mutehewîlatin dibin. Divê em wek Partî Demokratî Kurdistan em ê di va civatê de behs kin em çawa beşdar bin wek Ekterekî sereke rola me hebe û em kanibin fi'len tevî zirûfê zehmet, tevî îstîfradê PYD bi saha em em ê bixwazibin rolek partiya me di paşerojê de xaseten di va çend roja de hebe.